Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê Necm de înşallah em ê dest bi ayeta yekem bikin înşallah. Heta wextê me têr bike înşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Wen necmi îza hewa. Sond bi stêrê dema diçe ava. Rebbê alemê di vir de bi stêrka li asîmana sond dixwe. Dibe ku mana stêrkê bi mana wê ya eslî ew stêrka li asîmana ku ew jî mexlûqek ji ê Rebbê alemê ku xulq kiriye, dibe ku mana wê ev be. Yan jî Dibe ku stêrk mana sûrê Quranê be jî. Malûm e sûrê Quranê jî weke wan em bêjin qeflê stêrka ku ji asîmana têne xwarê, her wiha ev nakê jî weke stêrkê li asîmana ne, tarîtiya, zulmeta dinyayê em bêjin ronî dikin. Rebbê alemê Bi vê manê bi wehyê son dixwe, bi em bêjin bi Quranê son dixwe. Îca Rabbê Alemê son dixwar gote çi? Seyyid Billah got ma dalle sahibukum we ma gawa. Hevalê we ji riya rast derneketiye û bi batilî bawer nekiriye. Di vê ayeta han de Rabbê Alemê dibêje hevalê we yanî ji rê nederketiye, rêya xwe şaş nekiriye. Di vir de Rabbê Alemê ji bo pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje ji muşrikê Mekkê re hevalê we. Yanî ev însanê ku wehî ji we re aniye, ev pêxemberê min ne însankî ku win wî nas nakin. Ne însankî ku em bêjin we wî em bêjin nedîtiye, bi zimanê we xeber nade, em bêjin ji gundekî dî, ji bajarekî dî, ji dewletekî dî hatiye. Na, ev ew hevalê we yê ku bi we re mezin bûye, hûn wî nas dikin, eqrebayê we ye, em bêjin welatliyê we ye, hûn wî nas dikin. Win Em bêjin zemanê derbasbûyî jî we wî nas dikir, hê piçûkatiya wî, ciwantiya wî heta vî emrê hanekê em bêjin we wî nas kiriye. Û ev însanek we wî nas kiriye. Û vêga hûn pêxembertiya wî win win diderewînin, hûn bi ev însanê han ji rê derketiye, dalle bûye, yanî ji rê derketiye, şaş bûye. Yanî heta îro we çi şaşîtiya wî dîtiye ku îro hûn dibêjin? Gelo heta îro we ti daraw, we ti xapandin, em bêjin neqencî, heta emrê wî bû 40 sal ku malûm e 40 salî pêxembertî jê re hat, gelo heta îro we çima tiştek jê re negot? Roja ku gote wela va wehî ji min re hat, wê roj ev însanê han şaş bû, xelet bû. He? Yanî go we ji te re bêjim di ciwantiya wî de we gote Muhemmedul Emîn ji te re bêjim we go ev nav welê welê kir Muhammed Muhammedê go ewle ewleyîtî lê tê ji te emîntî lê tê ti zemanî we ti xerabî û çi ti neqencî we jê nedîtibû go bi aqil bû şareza bû dema go em bêjin Di nav we de pevçûnek diçû çêdibû we wî we wî gazî wî dikir ji bo xatirê ku bikeve navbera we de hûn ewqas emîntiya we lê dihat. Baş e îro çi bû çi bû ji we ku em bêjin yanî we neyartiya wî kir we gote yanî em bêjin tu ne însankî haşa başî tu şaş î. Yanî domahiya tarîxê de her daîm wiha bûye. Kengî ku pêxembera em bêjin xwestine ku heyata însanê xwe yî xelet, heyata we yî xelet, şaş xwestine ku wê heyatê rast bikin, evan însanê hanekê neyartî kirine, ev jî sunneteke ser rûyê erdê, ha van însanan jî bi vî şeklî bi pêxemberê me aleyhisselam re neyartî kiriye. Baş e, gelo vî pêxemberî. Çi ji we re got? Çi got ku evan însanê han got tu şaş bûyî? He? Tu şaş bûyî. Rabbê alem her wekî bersiva wan jî dibêje. Yani dibêje ev tiştê ku Muhammed bû pêxember min jê re got. Ev tişt çi ne? Ha, ew tişt ev in. Seyyid Billah ve ma yantiqu anil hewa in huwa illa wahyu yuha. Ew ji dilxwaziyê napeyive. Peyva wî her wehya ji cem Xwedê ye. Yanî ev tiştê ku ji we re hatiye tê aniye ku hûn dibêjin ev çi tişt e tu dibêjî? Ev wî însanî ne ji dilxwaziya xwe, ne ji hişê xwe, ne ji serê xwe van xeber dide. Ev nekê Rebbê Alemê jê re gotî. Ev gotin gotinê Rebbê Alemê, ew qasidê Rebbê Alemê ye. Tiştekî ji xwe nabêje, hişê xwe nabêje, ji dilxwaziya xwe. Ev însanê ha nabêje, bi tenê tiştê ku Rebbê Alemê jê re gotiye wan dibêje. Ê baş e, ev gotin gotinê Rebbê wî nekêne, çima hûn qebûl nakin? He, ji ber ku evan însanê han naxwazin ku kêfa wan xira bibe. Naxwazin ku ew heyata wanekê biguhere. Ji ber ku tiştê ku nefsa wan dixwaze, şeytanê wan dixwaze, ji te bêjim dikin. Ti ji wan re sînor tune ye. Naxwazin hevsarê xwe bidine destê Xwedê. Ti werîsek, em bêjin ti benek ku wan girê bide, naxwazin. Dixwazin ku benê xwe em bêjin biqetînin. Helbekî Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz di ayeteke dî jî gotiye, Eyehsebul insanu en yutreke suda. Malum e di ereba dibêjine suden ewan devehê serberdayî. Ti malum e li gunda ti heywan tu nikare serê wê berdê. Ti bi gêsnekî tu wê em bêjin ew dikî di girê dî bi gêsnekî ve ji bo xatirê ku neşe cîkî ve em bêjin werîsê xwe neqetîne nekeve ziyanê xelqê. He? Ha yanî kengî ku pêxember ev got Hênû evan însana em bêjin neyartiya wanekê kirin. Em rojekî ev Swîs heye, Swîsre dibêjin. Li wir çûme li quntekî, met'emekî. Werhasil ez ketime nibêjin yanî însanê me ne. Min silav da got kerem ke min got xwarinê we helal in got baş belê helal in. Got esil ew jî kurd bû min pê re bi kurdî axivî kêfa wî hat ji te re bêjim kengî got min got ez ê li mêş kim min meyzan me'dê wî qulibî. Ew însan çû yekî dî hat. Yanî heta wê wî zemanî ti pirsgirêk tune bû. Bi xweşikatî wisa me kir ji te re bêjim min got wela ji falan cihî tên falan. Yanî heta ku te behsa li mêjê nekir tiştek de ku te behsa li mêjê kir te li me'dê wî hate kirin. Min bawer min meyzand ku ev însanê han bêbawer e. Êdî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî Nav wanekê di rûnişt weke wan bû, ware deyîst xeber da. Kengî behsa Quranê kir ku wela Rebbê min ji min re wehî şandiye ku hevaltiya mewt e heta vê dir. Îca ez hevaltiya mewt e xilas bû. Çima? Ji ber ku tu erê tu bi zimanê me xeber didî, tu aqrebayê me yî, tu gundiyê me yî. Bes ev tiştê tu dibêjî qîma me ji vî re kirine. Em naxwazin ku em bêjin kesek eleqê xwe ji heyata me bîne. Yanî heyata me em bêjin biguherîne, jiyana me biguherîne. Ha digel ku pêxember aleyhisselam yanî gotinê ku ji wan re gotî jî ne serê xwe ji gotibû. Baş ev gotin ji kî ne? Ji Rebbê wî. Kî jê re anî? Ayete dewam dike dibêje, Ellemehu şedîdul quwa Yê hêzmezin ew hîn kiriye. Zû mirretîn festewa Ew zexm û bêkêmasî ye. Wehuwe bil ufuqil a'la Bêje ew ra em bêjin li asoyê herî bilind e. Ew ê got, Ellemehu şedîdul quwa, ew ewê ku hêz mezin wî elimandiye wî hîn kiriye, zû mirretîn festewa, ew zexm û bêkêmasî ye, ha, û vêca ew rawestiya, he, we huwe bil ufuqil a'la, ew li asoyê herî bilind e, li ufuqê herî bilind e. Ewî wî hîn kiriye. Yanî divê. Em bêjin ayeta han de tê fehmê ku ê ku ev pêxember aleyhisselam mesela em bêjin temam tu însanekî û tu dibêjî ji teref Rebbê min ji min re wehy hatiye tu vê dibêjî tu dibêjî ev gotinê ku ez ji we re dibêjim Rebbê alemê ji min re gotiye. Baş e tu çawa çawa ji te re got ew Rebb e û tu însan î? Rast e. Ê ku min hîn kiriye jî milyaket e, ew jî Cebraîl e ku ew nakê ez ji te re bêjim yanî xwedî hêzeke mezin e, ji te re bêjim rast e, ji te re bêjim bêkêmasî ye. Yanî bêkemasî ye di vê wezîfa ku Rebbê alemê dayê de, di wê wezîfa xwe de ti kêmasîkî naîne. Û ji te re bêjim malûm e di gelek ayete de Rebbê alemê her wekî bêje Er-Rehman ellemel Quran dibêje Rebbê alemê Rehmana Xweda ê ku pêxember hîn kiriye. Di vir de jî dibêje yanî em bêjin Cebraîl wî hîn kiriye. Her duk jî em bêjin ne ne zidê hevdû ne. Malûm e Rebbê alemê bi wasîta Cebraîl wî hîn kiriye. Têrî malûm e wasitê wehyê hene. Em bêjin carna Rebbê alemê em bêjin têrî weke weke mesela Îbrahîm aleyhîsselam di xewnê de, weke Mûsa aleyhîsselam mesela winakê bi deng yan jî weke mesela Mî'racê em bêjin rû bi rû yani li hemberê Rebbê alemê bî şekilî dî em bêjin yanî bêwasîte wehî jê re şandiye û carna jî wasita Melaketa Pêxemberê me sallam jê re Rebbê alemê wehî şandiye. Îca ewnakê ji te re bêjim emînê asîmana wehî ji emînê erdê re aniye. Îdî malûm e ewnakê jî wesfê Cebraîl aleyhîsselam dide, sifatê wî nakê dijmêre ew milaketekî ku emîn e, wehyê bêkêmasî ji Rebbê alemê re tîne. Ha, îcar wî em bêjin yanî asoyê herî bilind e, li ufûqê herî herî bilind e. Yanî malûm e di vir em bêjin ne erş, yanî tenê ayetin bêje erş yanî malûm e erş, kursî ev çîş ne wilo ne ku mesela em bêjin mahiyeta wê neke em nizanin. Malûm e erş ciyê herî bilind, bin wî de kursî heye. Malûm e erş tê mana text. Tê textê go, kursiyê go em bêjin sultan serê dirûnin. Îca malûm e di di tarîxa Îslamê de cem mufesira li ser vê peyva henakê hinek gengeşe çêbûye em bêjin hinek îxtîlaf çêbûne. Gelo ev erş çi tişt e? Ku her wekî Rebbê alemê di sûrê em bêjin Taha ez ne şaş bim ayeta 50 ye dibêje Er-Rehmanu alel arşi stewa yanî Xwedayê ku Rehman e li ser erş raser bû. Em bêjin raser malûm e yani em bêjin yani ev îstewa tê mana em bêjin ku em bêjin yek cî bigire yan jî em bêjin rûn e. Îca haşa Rebbê alemê ji mekan munezzeh e. Rebbê alemê li erş çawa îstîwa dike? Yani mana îstîwa erş ku li erş îstîwa dike. Tê malum îro em bêjin haşa em bêjin teşbîhê xeta tune be. Ez li vir ez rûniştim ser vî erşî rûniştim. Haşa Rebbê alemê jî bi rûniştendika wisa bi cîsmanî dirûne yan em bêjin maneke wê dî heye. Çi yanî? Heta rojekî yek ji Îmamê Malik pirse Xweda jê razî be, Îmamê Malik dibêje dibê Suîle Malik ibn Enes rahimehullah an qewlihi teala Er-Rahmanu alel arşi istewa. Dibêjin ey Îmam keyfe istewa? Dibe îstîwa çi tişt e? Qale Tabi İmam Malik sat qehere yani wisa bêje çima tu vê pirsê dikî bi el îstiwa'u gayru meçhûlîn wel keyfu gayru me'qûlîn wel îmanu bihî wacibun ve sualu anhu bid'atun ve ma arake illa dalle û dibêje ji te re bêjim dibêje Îstîwa meçhûl e. Yanî însan nizane çi ye. Wel keyfu geyru me'qûlî. Dibêje û ji te re bêjim yanî însan nikare yanî em bêjin aqlê însana wê nagire. He? Wel îmanu bihî wacibûn. Dibê îman anîna pê jî wacib e. Û wessualu anhu bîd'atun. Dibê pirsa jê jî bîd'at e. Û dibêje ez ez bêje ez zan dikim go ji te re bêjim yani ti însan kî bîd'etçî da. Wa ma arak illa dalen wa amara bihi an yakhruja min meclisihi. Ku vî zilamê ji wir derxin ev însanê hanekê însankî niyeta wî xirab e. Îdî baş e yani em ê vê ayetê çawa fehm bikin Rabbê alemê çawa em bêjin li erş îstîwa dike. Bêjin erş malum malum maneke erş jî yani erşê asîmana jî tê manê erş mana kursî text jî tê textê ku em bêjin siltan serê dironin. Îdî di vê mijarê de çend heb birayî hene dixwazim wanekê bînme ziman ji bo xatirê were fêmê û em bêjin alimê îslamê yanî ê ku serê îtîfaq kirine kîjan re em ê wê jî înşallah ji were bêjin. Malûm e îstîwa weke her wekî me got dema ku em bêjin Er-Rahman ala erşî stewa Tê wê manê ku em bêjin yanî li ser erş Rebbê alemê rûniştiye. Tê wê manê yanî malûm e di vir de hinek alima gotine erş yanî we her wekî ku em dizanin erê Rebbê alemê ser erş rûniştiye yanî rûniştandina wî heye lê belê em nizanin çi şeklî ye. Yanî nizan çi şeklî ye. Yanî Rebbê alemê we ji te re bêjim weke ji cîkî diçe cîkî em bêjin weke yanî ne weke me lê em bêjin ew ka wê jî yanî heye û li ser erş rûnişt lê em nizan çawa dirûnê. Yanî manek jê ew e. Manek jê jî Yanî Rebbê alemê yanî ji mekan û ji cî munezeh e. Ji te re bêjim yanî lê belê îstîwa ji te re bêjim tê ça çi manê yanî em nizanin bi çi şeklî yanî. Erê îstîwa heye em bêjin ew dike lê keyfiyeta wê nake em nizanin. Em nizanin çi ye û ji ber ku em bêjin yanî eshabiya jî yanî derheqê vê de tiştek negotine em jî em îman dikin lê em nizanin çi ye. Yanî rayek jî ev e. Rayek jî gotine yanî erş li asîmana ye cîke wek em bêjin yanî erş li asîmana ye û ez ji te re bêjim yanî di vir de Yanî Rebbê alemê li cîkî jor e, ji ber çi jî te dît ayet bê zul erş, zul mearîc di ayetê Quranê de û Pêxemberê me aleyhi selam bê dema ku çûye em bêjin hilkişiya Mî'racê bi jor ve çûye. Me çûye çûye Sîdretul Muntehayê. Yani di wir de cîk e. Em fêm dikin ku yani ev nekê li cîkî li asîman em bêjin însan bi hal diçe bi jor ve li cîkî wiha cîk heye lê em nizanin çawa li cîkî wisa heye. Rebbê alemê li wê dirê ye em bêjin û her wekî mesela em bêjin dema ku em li mêj dikin em destê xwe em bêjin asîmana ve em dirêj dikin dema ku em di hedîsan dibêjin bê ruhê mimina em bêjin bilindî asîmana dibe em van ewka tevveka em dizanin ku yanî erş li cîkî li asîmana ye û Rebbê alemê li wê dirê îstîwa kiriye lê em bêjin mahiyeta wê neke em nizanin. Raya dawî jî ku ji temamê alimê Îslamê exlebê wan ev ray em bêjin em bêjin hebandine qebûl kirine ew jî ev e yanî li erş îstîwa kirin maluma ku mana ku Rebbê alemê em bêjin bi qewet û qudreta xwe maluma erş temamê dinyayê digire em bêjin ser kaînatê Rebbê alemê quwet û qudreta wî nakê heye. Yani em bêjin evan manê dî ku em bêjin em bidine Xwedê, Rebbê alemê dibêje leyse kemîthlihî şey. Tiştek ne weke wî nake. He? Bêje welem yekun lehu kufuwen ehad. Kesî him kufî nake tune ye. Hawêke demek em wilo bêjin em Rebbê alemê dixine weke şeklekî, mekanekî, cîkî. Ev nake jî ne layîq û babetê Rebbê alemê ye. Di vir de jî yani em dibêjin Rebbê alemê yani bi quwet û qudreta xwe em bêjin îstîwa kiriye. Yani ti carna em em dibêjin em bêjin wela falan ferz kin bêjin qaymeqam rûniştiye. Yani ji textor rûniştiye. Maluma rûniştandina wî ne ku em rûniştiye yani bêjin yani li ciyê xwe ye dest bi îşê xwe kiriye. Yani em vê manê em qest dikin. Îca ev jî Rebbê alemê dema ku di vê de em bêjine îstîwa kir maneke mecazî ne mana eslî ye. Yani Rebbê alemê ji te re bêjim bi quwet û qudreta xwe yanî li wir îstîwa kiriye. Malûm e Rebbê alemê haşa ne tiştekî em bêjin maddî ye ku em bêjin cîkî here cîkî weke însana û ser cîkî rûne haşa. Na nayê wê manê ji bo wê yekê. Em dibêjin yanî Rebbê Alemê bi hakîmiyeta xwe, bi selteneta xwe em bêjin lê îstîwa kiriye, em bêjin lê hakim bûye, tiştek jê nareve, tiştek ji ber wî nekê nafilte û qewet û qudreta wî nekê li ser her tiştî heye. Rebbê Alem bi vî şeklî li erş îstîwa kiriye. Îca malûm e ev mesela hanekê wisa zehf bûye ew ki yanî hinek îşte bêjin hanî haşa destê Xwedê, Xwedê dibîne çawa dibîne, em bêjin çawa ew dike. Ev neke tev ji ber me ji be ji bo me xeyb in. Yani em nizanin mahiyeta wê neke çi ye û Rebbê Alemê derheqê vê de jî ew qas em bêjin malûmat û guman nedaye me û derheqê vê de em bêjin yanî ji ber ku wisa hedîs û ew ka de Yanî em bêjin wisa maneke wisa eşkere ji ber ku nehatiye dayîn, em jî em bêjin yanî em vê manê bi vî şeklî qebûl dikin ku malûm ev nakê jî em bi vara ayeta em bêjin ayetê muteşabîh. Yani muteşabîh mana mana ku yanî em em dema ku însan dixwîne pêre pêre nikare manekê bide. Tên malûm ayetê Quranê muhkem hene û muteşabîh hene. Muhkem Ewan ayete ku her kes mana wê neke dizane fêm dike. Feska em bêjin qul huwallahu ehad Xwedê yek e. Bêje Xwedê yek e. Yani ti maneke vê dîtine. Lê belê weke vê ayetê ku Er-Rahmanu alel arşî istewa ev neke ev ayete muteşabîh yanî yani ev neke hewceyê em bêjin tefsîrê hewceyê îzahê dikin. Ha em ê vî şeklî em ê mesela wan alimê ku vî şeklî em bêjin Tefsîra we kirina em tefsîra wan eke em jî bi vî şiklî em ê maneyê bidin Rebbê Alemê, em bêjin hukm û quweta xwe, selteneta xwe, hukm dartiya xwe li erş îstîwa kiriye. Ha em ê bêjin em îman bi van ayete anîne, ayete ku mesela em bêjin manaya em eşkere nizanin, bi vî şiklî em bêjin em ê qebûl bikin. Îca meseleke dî jî heye gelê temaşevanên hêja. Ayete ku van mesele van ayetê hanekê yanî Însan li ser van ayeta zehf wisa em bêjin xeber didin û ew dikin falan em bêjin pev diçin û şer bêjim diga ku malumata wa jî tune. Ya vek ev ayeta hanekê kem bêjin van alimê mezin li ser vê nakê em bêjin ew kirine yani wisa tam em bêjin îtîfaq nekirine. Îca însanê weke min û te em rabin ser van ayeta em ew bikin û vêka vî şeklî jî yani ev ayet em bêjin em bizanbin jî nizanbin jî Te ewk yanî li me ewk nabe yanî. Em bêjin ji me kêm nabe zêde nabe. Ha însan bizanibe, însan bêje wela ez nizanim me îman pê aniye em qebûl dikin. Em qebûl dikin. Weke Îmamê Malik Xweda jê razî be careke dî gotina wê bêjim gote çi? Got ku el îstiwa'u gayru meçhûlîn. Yani îstîwa ne meçhûl e tê zanîn wel keyfu gayru meqûlîn. Yanî ji te re bêjim yanî keyfiyeta wê nekê em nizanin em aqilê me nagire. Wel îmanu bihî wacibûn em îmanê pê tên wacib e. Yani ji ber ku ayeta Qur'anê ye we sualu anhu bid'atun û sual jî pirskir jê bid'at e. Yani xeberdaneke wisa zehf de cî de. Û tam Îmam Malik weke mesela ku min got yani fêm dike ku ev însan ji bo çi hatiye. Bê we ma arake illa dalla. Dibe ez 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 dimeyîzim tu însankî însankî niyet xirabî. Tu vê pirsa neke tu ne ji qenciyê dikî. Wa emara bihi en yexruce min meclis bê vî însanê ji vir dexe ev însanê hanekê ji te re bêjim yanî ji bo xirabiyê ji bo fitnê hatiye. Îca malûm e Ev ev ayetê hanekê vî şiklî malûm e dibine sebebê fitna Müslümana. Teyî malûm e yanî şeytan û hevalê şeytan dixwazin ku em bêjin yanî îxtilafê bixine nav bena me de me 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 bikine bikine perçe perçe. Ha vêga mîsalan vêga li Filîstînê li Xezzeyê ev qas qetlîamê hanekê dibin Tu dibêjin li ser sosyal medyayê xelk dibê tu ji vê mezhebê tu nake, tu ji vê eqîdeyê tu nake yanî pev diçin. Neyarê me li wê dirê xîreta me, namûsa me, qibla me em bêjin ew dikin bombebaran dikin, birayê me dikujin, zarok û pîrek û ew ka dikujin em rabin ser van meselê hanekê em pev diçin yanî. Û digel ku mesela van meselê hanekê ilmê me jî têr nake. Em ne alimê ku em rabin li ser van ayetê hanekê em xeber bidin, em bi ka erş çi ye, îstîwa çi ye. Tu nizanî, tu zanî xeber nedibe îman pê anî, îman pê anî em qebûl dikin. Yani ji vê ji te re tu guneh tune. Yani ev ayet ne ayete ku em bêjin tu bêjî ka li mêj bike, rojê bigire vê hal ne ev ne ew ayete anî. Yani em nakê ayetek wisa malumatekî ilmekê dide me. Eger em fêm bikin em ê fêm em ê me mejînin bixwînin. Ha çi me fêm neke em bêjin me îman pê anî. Wel em wel îmanu bihi wacibun. Me îman pê aniye wacib e ferz e. Lê belê em keyfiyeta wê neke em nizanin. Wel keyfu wel keyfu. Geyru geyru maqul yani insan em nizanin çawa ye Rabbê alemê di wir de em bêjin tefsîra wê neke nekiriye ji me re îzah nekiriye em jî vî şeklî qebûl dikin. Gel temaşevan hêja guhdarin ezîz em dîsa din dawiya bernameya xwe heta bernamekê din bi hev re bin bibîn xweş di emanetê xwe da bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.